Şandaya Başûra Kurdistanê ya bi serpereştiya Serokwezîr Nêçîrvan Barzanî li Rûsyayê di çarçoveya bîstemîn korbenda aboriya Sankt Peterburgê de xwe pêra gihand ku serdana derdorên zanistî û civakî jê bikin. Kevintirîn Enstitûya Destnivîsên Rojhilatiya Rûsyayê deriyên xwe ji bo Serokwezîr Barzanî û şanda pêra vekir û hemû gencîneyên xwe yên giranbuha raxistin pêş çavên wan. Dr. Zîrek Kemal, rawişkarê Serokwezîrê Başûra Kurdistanê ku endamekê şandeye, amaje bi giringiya vê înstitûyê û metirsiya girtina wê dike. کاتی خۆی دەوێت ژمارەیەکی بەرچاو لە کوردانی باشووری کوردستان کە ئێستا بە ساڵاسوون ئەکادیمین خزمەتێکی زۆریان کردووە لەو ئەنستیتوێ خوێندویانە و نامەی دکتۆراشیان وەرگرتووە لە دەرەنجامی بڕانی بودجە و کەمی هاوکاری مادی و معنەوی خەریکە ئەو ئەنستیتوە دادەخرێ زۆر بە پەرۆشەوە قسەیان لەسەر ئەوە کرد کاک نێچیروان بارزانیش دیارە بەڵێنی دا کە حکوومەتی هەرێم هەموو جۆرە هاوکاریەکیان بکە. Sankt Peterburg ku veke paytexta Bakurî Rûsyayê tên naskirin, hejmareke giring a Kurdên Sovyêtê berê jê lê niştecî ne. Serokwezîr Barzanî tevî karnameya xwe yê dagirtî, demekî taybet ji bo Kurdên Peterburgê jê veqetand. Rêveberê navenda kultura Kurdî hem serdana şanda Kurdistanê bo Sankt Peterburg hem jî dîdarê li gel nûnerên Kurdan veke serbilindî dizane. Em gelekî kêfxweş din. Yani delegasyona Kurda jî teklîf kirin. Xên civî jî rast e zamanê wan nebû dîsa wana zaman dît em jî qebûl kirin em jî mev dît. Rûsyayê de nekem 400-500 hezar Kurd dijîn. Em nevînin weke em Rûsyayê dijîn nîvê dilê me jî Kurdistanê de ye. Ji bo wî jî em gelek dixwazin ki gelek orta Kurda û Rûsyaya gelek pir baş bin. Şanda Başûra Kurdistanê di maveya sê rojên xebatê korbenda aborî de li gel rayedarên payabilind ên siyasî yên Rûsyayê her wiha li gel rayedarên mezintirîn kompanyayên enerjiyên li wî welatê civiyan. Serdana Şanda Başûra Kurdistanê bo korbenda aboriya Sankt Peterburgê hem diwarê aborî hem jî diwarê siyasî de serkeft dibû. û çend dîdarên şandê li gel hin derdorên zanistî û bi taybetî jî li gel Kurdên Sankt Peterburgê vê serdanî hin dewlementtir kir. Kamişet Dadê, Rûdaw, Sankt Peterburg.